جزیره هنه او هیز چاوا بلاف دبن و هر هیزک کیجان باجار و نافچهان کنترل دکن ام بچن روژاوای کردستان باجار کامیشلو ببینن او باجار که کردن روژاواش خوره وک پایتخت دبینن چاوا جعالی هیزن اولکاریه و تی اداره کرن. پارێزگەها حەسەکێ ئانگۆ هەرێما جەزیرێ ji aliyê ewlekarî ve dikeve destê bêtirî hêzeke leşkerî de. Gobajarên Tirbespiyê, Çilağer, Mêlan, Girkêlegê, Dêrkê, Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê û Tiltemir dibin kontrola hêzên Yepekê û Esayîş yên girêdayî Encumena Birêvebir ya Kantona Cezîrê de ne. û navçeyên Telibrak, Telhemîs, Hol, Şeddadê û Mergeda di destê çekdarên Daeş û Enya İslamî de ne. Her wiha rejîma Sûriyê hêzên xwe vekişandine bi aliyê Qamişlo û Hesekê ve gobajarên sereke di parêzgehê de ne. û cihên wek Qamişlo wek bi Hesîça hê rejîm tê diheye û tê dixurte jî. Astengî ji welatiya re çê dibin bi taybet çalakvan. Li Qamişlo bi hezaran artêşên rejîma Sûrî golifewca 154 dûrî bajêr bi 2 kîlometran û balafirxaneya Qamişlo ya navdewletî û çargoşeyeke ewlekarî de ne ya bi bazara Qamişlo ya serekeve ye. Çargoşeyeke ewlekarî din heye ew artêşa bergiriya rejîmê ye ya nexweşxaneya niştimanî ya kevin ser kolana Quwetlî kirine navendeke sereke. Her wiha taxa Tey ya nişteciyên wê ji pêkhateya Erebin ew jî dibin kontrola wê de ye. Lêtaxên Kurdî, Mîna Qenat Swês, Anteriyê, Meyselûn, Taxa Xerbî, Kornîş, Qudurbek, Hilêlîkê ew dibin kontrola esayêşan de ne. Em dêjin hinkî bêtir istikrar heye. Bes rixmê wilo jî hîn jî qelek niqaba şabî de heye gelek koçberî çê dibe ji herêm tên cezîrê hinek dirin derdkevin derve yanî istikrar tê dike min wek bes ji herêmê dî çêtirin. Hêzeke Siryanî bi navê Sotoro di mehên dawî de derketiya Holê ew taxa wista kontrol dike û tê gotin got artêşeke ji aliyê Partiya Beas tê avakirin li gorî sekreterê partî. û rêxistin nûjen tê avakirin yanî careke dî îadet tenzîm çê dibe û li gor hinek agahiyê destê me de hene wê ketebê çekdar ê Hizbul Beas ji xeyrî قواتê hêza dîfa wetenî wê çê. Diyare godewriyeyên rejîmê artêşên bergiriyê û Sotoro û esayêşan li Qamişlo pêrgî hev dibin û kêm caran krîza navbera wan de afirîne. Rejîm li çargoşeyên ewlekarî û artêşên bergiriya rejîmê li taxa Tey û taxên Kurdî bin kontrola esayêşa de lê her li gor welatiyan yê desthelat ew rejîme. Pêşewa Behlewî, Rûda û Qamişlo.